Girtina siyasetmedar û xort û çalakvanên siyasî li Kurdistana Sûriyê ji aliyê hêzên Partiya PYD ve berdewam e. Hêzên siyasî jî li Kurdistana Sûriyê dest bi çalakiyên sivîl yên cuda cuda dikin û li ser biryara Encûmana Niştîmanî ya Kurd, Encûmanên Xwecehî yên Enekesê dest bi hilmeta girava birçîbûnê kiriye û kiryarên PYDê şermezar dikin û azadiyê ji bo girtiyên di zîndanên PYDê de dixwazin. Li ser biryara Emana Giştî yanî Encûmana Niştîmanê Kurdî em weke xwecehiya devera Dêrikê îro ketine di girava birçîbûnê de li ser kêre û kêrê nerewa yê Partiya PYD'ê û kesên leyengirê Partiya PYD'ê weke esayîşê wê li ser girtina hevalên me, kewadirên siyasî, siyasetmedarên me, kesê çalakvan. Em dibêjin û berdewam em dibêjin hemî xiyaratê rewa li ber me vekirî ne. Ji bo em meşrûekê netewî ne, meşrûekê niştîmanî ne ji bo tevgera kurdî, ji bo ji bo netewa kurdî. Partiyên siyasî li Kurdistana Sûriyê bang li civaka navdewletî dikin da ku sînorek ji kiryarên rêveberiya PYD re were danîn û tekez dikin ku çalakiyên wa wê berdewam bin ta ku girtiyên di zîndanên PYD'ê de bi serbestî werin berdan. Rexme em wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye em hevkar in vê girava birçîbûnê de ne ya biryara Encûmenê Niştîmanî Kurdî bi hemî îmkaniyat û endam û layengirê xwe em ê beşdar bin tê de ne û em ê ji wan re piştevan bin. Û ev kar wê berdewam be dijî ew kiryarên peyede û esayîşên bi ser xwe ve yê layengirên me û serkirdên me û endam û kar kewadirên me yên hat zêndanên wa de ev kar wê berdewam be. Ev çalakiyên me wê berdewam bin heta ew vegerin rêza kurdî û hevrêziya kurdî. Vê dozê gelkê dişopînin me dengê xwe gihandiye hemî hêzên navdewletî, qunsulxanên dewleta em va kiryarên peyede bi ser miletê me ve ser Xelkên Kurdistana Rojava ve ev kiryarên xirab tê kirin bi dengê em digihînin we em bêjin sînor gî ji vi karê hê xirab re bê danîn. Ji aliyê xwe ve malbatên girtiya jî bang li hemû hêzên Kurdistanî û saziyên civaka sivîl dikin ku piştgêriya Encûmana Niştîmanî ya Kurdî bikin ji bo serbestberdana girtiyên di zîndanên PYD'ê de. Bi navê malbatê girtiye Hemiya yê ku îro di zindanê PYD'ê de bi tometên nerewa Tenê tometa we ku pêşwaziya şehîdekî qehreman kiriye ku wî veşêrin ser xaka wî ya pîroz. Em spasiya Encûmenê Niştimanî Kurdî dikin. Hemî çalakî, hemî ragihandinên ku îro PYD tawanbar dike û ji PYD dixwaze azadiya va girtiya. Lê ez dixwazim zêdeyî vê hemî hêzên Kurdistanî, Munazamatê Mujtema Medenî, Hiqûqil Însan, hemî hêzên heyî ku piştgêriya Encûmenê Niştimanî Kurdî bikin, bi demekî zû ev girtî vegerin nêv zarokê xwe, vegerin rêzê xebatê ji ber xebatkar in. Ji destpêka şoreşa Sûriyê bi seda xort û çalakvan û siyasetmedarên Kurd ji aliyê hêzên Partiya PYD'ê ve hatine girtin. Niha jî gelek ji wan hê di zîndana de ne û çarenivîsa wan nediyar e. Û Encûmena Niştîmaniya Kurd jî bang li hemû hêzê Kurdistanî û saziyên navdewletî dike da ku li girtiyan xwedî derkeve. Smaîl Elî Ark, Dêrik.